Bi boneya nêzhatina ji saleke nû an ku ji serê salê re kamîreya Rojava TV derbasî nava bazara bajarê Qamişloyê bû û ji nêzîk ve amadekariyên xelkê Qamişlo yên ji bo vê boneyê şopand. Kolanên bajarê Qamişlo bi xemlên taybet yên ji vê cejnê re hatine xemlandin û cûreyên şêraniyan jî hatine rêzkirin. Derbarê mijarê de xelkên Qamişlo hêvî kirin ku sala 2025 an bibe sala aşitî û aramiya li herêmê. Em hêvî dikin sala neh ku weda xweştir bibe û elhemdulillah yanî mentiqa me yî Kurda herî xweşbûn tê derbas dibe bêhtir ji menatiqê daxil. Va ana elhemdulillah yanî ew ê jî xweş bibe û û sala neh ez ez yek jê ez ser xwe bêjim ez dixwazim ku ana ev tifaqa ku di neqeba hikûmetê û Kurmanca de çê bibe ku heqê me winda nebe. Yanî em jî dawa heqê xwe dikin û sala nih înşaellah ya Rabbî em hêviya me jê nû heqê me bigihê me, sifha me neyê qulbandin. Li aliyekî din jî xelkên Qamişlo hêvî kirin ku sala nû bibe sala yekîtiya gelê Kurd û armancên wan bigihêjin serî. Hizbê Behsî qirêj çû. Ji hezarê sala, ji hezarê sala tiştê ku min xwendî û min dîtî, em Kurd û Ermen û Çerkes û Siryan em bira bûn. Ti xîlafa di neqeba me û Ereba de nebûn û bes ev nîzamê Behsî pîs hat, ev tefrîqa xiste neqeba me de fî sebîl ku hikmê xwe dirêj kê. Bes rexmê zalîka milet rabû xwîna xwe danî û şehîd danîn û qeda ser kir. Û înşaellah emela me ye ku inu Kurd tima bibine yek û herne Şamê bi dengekî û metalîbê xwe bêjin û ez ez wasiq im, ez muteekid im wextê ku ser vê riyê bê ne ez tenê miletê Kurd wan bêjê inu wê hedefa xwe pêk ênin. Ji ber êrîşên dewleta Tirk a dagirker gelê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê îsal gelek azar û êş dîtin. Lê ji bo avakirina welatekî azad dest ji têkoşîna xwe bernedan û bi heman moralî pêşwaziyê li sala nû jî dikin.